Çema ay rakib suruda kurdaya. Te kurdî? Tamam. Ev nasnamaya te ye. Silav rêz. Ez Dîlara me. Ez zanim hîn we mijbîr nekiriye. Îro projeyek nû li ba min heye. Sal bi sal dema ceja Newrozê tê, Kurd dest bi xwendina suruda ay rakib dikin. Kan bipirsin, kîj me dikare ay rakib ji ber xwe bêje. û ji ber vê yekê me projeyek çêkiriye. Da ku em giş bi hev re ay rakib ji ber xwe bêjin. Di destpêkê de tibê ku em nas bikin, ay rakib surûd e. Yanî dema ala Kurdistanê bilind radibe, di hemû welatên cîhanê suruda ay rakib tê xwendin. û hemû kes wisa bê tevger disekinin. û mena wê rezdariyê didin ala Kurdistanê. Ne tenê ala Kurdistanê, gelek Kurd jî. Çema ay rakib suruda kurdaya. Te kurdî? Tamam. Ev nasnamaya te ye. Em ê îro dest bi perçeyê yekemîn bikin. Suruda ay rakib dibêje: Ey rakib her, maya kavmê Kurd ziman. Naşike û daneyê bi topê zaman. Kesne vê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibin, qet nakeve ala Kurdan. Ez dixwazim banga hunermendên me ji her çar aliyên Kurdistanê bikim. Da ku bi dengê xwe Surûdê ji me re bêjin. Her wiha ez dawa zarok, jin, mêr, kal û pîran jî dikim. Ez dixwazim ji we re bêjim çima ez bi vê dozê rabûme. Bela Newroza me were û em giş bi hev re Surûda xwe ji ber bêjin. Di her vîdyokê de em ê perçeyekê bêjin. Yê ku dixwaze bejdar be, an ku zarokê xwe bejdar bikin, ji min re binivîsînin, ez bitereme. Vîdyoyê xwe ser Telegram kanalê Mit Dîlara hûn karin bişînin.